Piştî 5 rojan ji operasyona Tirkiye leşkerî li ser Kurdistana Sûriye, Rêveberiya PYD-rê keftina xwe bi rejima Sûriye re dubare radestkirina sînorê Kurdistana Sûriye bi Tirkiye re ragihandi. Di daxuyaniyekî de roja yekşemê 13 cot maha 2019-dan, Rêveberiya PYD daxuyaniyek derbarê rêkeftina xwe bi rejima Sûriye re belav kir. Têde hatiye, rêkeftin li gel Sûriye, ku ji erkê wê ye parastina sînor û desthilatdariya Sûriye bike hat kirin. Da ku artêşa rejima Sûriye dubare derbazî Rojavayê Kurdistanê bibe. Û li ser dirêjahiya sînorê hevbeşiyê Tirkiye û Sûriye, ji bo piştevaniya qesedê di roberobûna artêşa Tirkiye de û rêzgarkirina deverên artêşa Tirkiye û çekdarên bi ser ve kontrol kirî kirine. Li gorî heman rêkeftinê rê li ber çekdarên rejima Sûriye ji bo azadkirina bajar û deverên Rojavayê Kurdistanê û Sûriye wek û Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku Tirkiye û çekdarên bi ser opozisyona Sûriye ve kontrol dikin û lê dimînin ve dike. Di destpêka şoreşa Sûriye di sala 2011-an de bi rêkeftin bi rejimê re PYD rêveberiya deverên Kurdistana Sûriye wergirtin. Û tevî hemî hewlê nêzîkbûnê di navbera tevdem û enekesê de ji aliyên hin welatên zûlhêz û destpêşxeriyan ji bo rêveberiyekî nû hevbeş ji deverên Kurdî re Rojavayê Kurdistanê û dûrkirina gefên Tirkiye û derbasbûna pêşmergeyên roj lê PYD taniha qebûl nekir û ji yek helwestê reviya. Niha jî PYD carek din deverên Kurdî û Kurd û pêkhateyên deverê dubare bi paş de bi 9 salan vedigerîne.